پروسەیە ڕادستکردنا ئەندامên داعشە تەرۆریست و زارۆکên wan yên biyanî بۆ welatên wan berdewam e. Herî dawî jî Fransayê hejmarek endamên Daişê û zarokên wan ji Tirkiye wergirtin. Dadweriya Fransayê roja sêşemê sibehê neh zarokên sêwî ji zarokên endamên Daişê yên xudan regeznamayên Fransî û sê Daişî jî piştî veguhestina wan ji kampên Bakurî Sûriyê ku jêr destê pêdê de ne berev Tirkiye ve wergirtin. Jêderina nîzik ji wê doseyê û hin jî dadwarane ragihandin ku her sê endamên Daişê yek ji wan mêrekî 35 salî û di duên din jî jinên yek ji wan 36 salî ye hatin zindankirin di zindana yedek de lê Fransayê û alîna pispor jî kefaleta wan zarokan xwe girtin. Li gorî Ajansa Rûsyeliyê belav kiriye Efroseya cuda bi veguhestina zarokan ji deverin jêr kontrola Qesedê û pêdê de di çarçoveya derxistina Tirkiye ji Daişiyan re bi awayekî birêkxistinkerî tê. Wekû ji dereke agehdar daye zanîn ku her 12 zarok û Daişî li zindanên Tirkiye bi awayekî demkî hatibûn zindankirin. Hevdemî ku hikûmeta Fransayê vegera 277 endamî ji Daişê di dawiya meha pêncan de tomar kiriye. Ji dereke dadwerî agehdar eşkere kir endamê Daişê û jina 36 salî berê xwe dabûna Sûriye û Iraqê li gel zarokên xwe yên pêşin tevlî Daişê bûbûn. Li Sûriye û Iraqê zarok li din ji heman endamê Daişê jê jina di duwan ji wan re çêbûbûn. Ew jin jî zarokeke wê ji mêrekî din hebû. Roja duşemê Parîs 12 zarok ji sêwiyên Daişê yên bavê wan xudan regeznamayên Fransayê ne ku li kampên derbideran yên deverên jêr kontrola rêveberiya xweseriya pêdê de bûn vegerandina Fransayê. Ew jî di çarçoveya siyaseta vegera mirovî de ku her rewşek ji wan bi cuda lê tê temaşakirin hatiye. Piştî dawî hatina Daişê li Sûriye û çekdarên Qesedê û yên ser bi pêdê ve endamên Daişê yên di zindanên xwe de yên li baxozê xwe radest kirbûn. Beşî herê mezin ji wan radestî welatên wan kirin bêku werne dadgehkirin û sizadan. Beşê din jî li kampên derbiderên Sûriye hatibûn evcîkirin. Ev e demeke endamên biyaniyên Daişê ji welatên xwe re têne veguhestin tevî ku hin welatan vegerandina wan red kiriye.